Baş in. Îro min ji we re helbesteka xweş çêkiriye. Helbestê min ê mamoste Ferhat Mêrdî ye. Kê ji we re got temê xerîbiyê şîrîn e? We re got keserek bi tenê di vê xerîbiyê de ne bi kur ne bi birîn e. Her şev ku ez di vê xerîbiyê de kabûsan nebînim, war bikim nîne. Gelek buhar e xelkê de derbas bûn. Birako gelek. Gul dîtin, bi reng dîtin. Lê wekin buharê rojava buhar ki min nedî. Na peyvî kê devî te girtiye? Çi derd te ketiye? Tê nava vê pêlê dabûnê. Gelo ez têrek ji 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 ezmanê we kêm bû? Ava cila ferer te çik bû? Dest û çiya bilind li ber çavî te. Tu bixwazî çîrokê poşmamiyê me re bixwîne. Awazê dengê min ê mehlûl guhdar ke.